Dem baş bînerên hêja biryar ew e roja sêşembiyê yariyeka giring yariya dumayê fînalê et navbera Qadisiya Kuwêtî û her dîsan Duhok da bihête kirin li yarîgeha yaneya Duhok. Yariya fînalê ser astê dunyayê gelek caran qaramaniyan da têne kirin. Giringiyên taybet hene bo bajêr û her dîsan bo yaneyên taybet. Dîsan çawaniya birêveçûna van yariyan. Em dê zanyarê zêdetir ser çawaniya birêveçûna yariya fînalê wergirîn. Aya giringiya fînalê bo parêzgeha Duhokê çi ye? Di çawa serederî gel vê bête kirin. Her dîsan bihayê pilêta li dunyayê çawa ye û vêrê ew hatiye ragihandin diyar kirin çi cudahî heye. Bo zanyarê zêdetir Kapten Gazwan rahêner wekû şirovekar û şarezayê tapapê dê gel me bît. Berêz ev demê te baş bîtin. Destpêkê em bizanîn giringiya yariya fînalê, yariya dumahiyê bo parêzgeha Duhokê bi giştî çi ye? Zor spas. Bêguman heke em sehkeynê fînal li cîhanê xirê bizanîn ka fînal çi ye ewil. Ya giring ew e û fînal kîj qaremanî ye yanî. Sebaret vê qaremaniyê qaremaniya Kasa Kendavî ez bêjim bo Duhokê hesab bitin wek ebtalek rastî çinkê carê ev e carayekê ye Duhok çîte fînalekê ev e giringiyeka geleka mezin e carê bo bajêrê gelek kara ve dê behs lê te kirin. Ev ê diyar bû ku Kasa Kendavî ye. Çêr bitin evel dewletet xelîcî bi da xelkek tê bigehetin. Çêr bit çi ihtimam û çi meziniya hind nebûye. Rastî ji bilî ku ku dibêjin qaremaniya Kas Xelîc ew cuda ye ji ber şo te'lamî û şimêje dikevin da hişta berî ku wanê Xelîcî gelek mezin bibin a bêne berçavkirin. Ez bêjim nûke ev fînale giringiyeka geleka mezin e ewil êk bi bajêrê Duhokê. Rûyê baqijê bajêrê Duhokê pêkvejiyanê ez bêjim gelek û geleka giring e çendîn yaneş Umanê hat, me dîş Îmaratê hat, Siûdiyê hat, ev e diş Kuwêtê jî hêtin. Careke te çar bajêr bêhin bêhin teqafeta vê bajêrî ewilêk besateta vê bajêrî, emana vê bajêrî ev e carê canibekê gelekê giring ku em cê fexr û şanazî ye ku em xelkê vî bajêrî ne carê ev e yek. Xala diya giringtir tu sehke vî bajêrî ka jiyana vî bajêrî bi çi şêwaz e, bi çi şikl e, da vî teqafetê an vê dîtina te dîtî tu gehînî ew bajêrê tu tê da da şilayê ewilêk werzişî taban da ev bajêre berniyaz bitin ev e xaleka giring. Xala duwê ev bajêre bi siyasetê ka serederî wê li gel xelkî li gel mêvana li gel rêdana ya çawa ye. Ev e xir ekîd bêguman em behs kein Duhok ji vî babetî gelek û gelek ya mufadar e. Her kesekê bête vê ez bêjim bilekis yê çûy ku yê şermizar e û qerdar e derheqê vî bajêrî de rastî. Ev e sebaret ew yariya tu behs jê dikey tu dibêjî. Pirsyarekî Duhokê piştevanekî gelek mezin heye yariya pêş dumayê ji te dît ewil Kuwêtê hatikî bi hezaran genc li vêrê çûne Kuwêtê rengê cumhurê Duhokê li Kuwêtê pitir bît cumhurê Kuwêtê bi xwe li vêrê jî tête pêşbînîkê jimara zor amade bin. Hebûna vî cumhurî giringiya vî piştevanî çi ye bo Duhokê û rûyê cîhanê de. Ekîd yanî ya diyar e ku ev sal e yanî min bawer e sala noto duê noto êkê noto duê 88ê em temaşevan bûn em biçîk bûn bes noto duê noto yekê me dest hevtiye yariya tapapê û me tapapê ya kirî heta nûke rastî bû min cê hêbetiyê ye yanî ku carê gelek xalê hene me mecal nîne em behsê gelek xala bikin bes bi vî şêwazî û bi vî dilsoziyê vê wefadariyê min çi cemawer nedîtêne rastî cemawerê bi Rusya Dortmund têne bit û Liverpool yanî bila biçin pisyar bikin cemawerê Liverpool û Piştevanê Duhokê hember piştevanê wê wekû germatî tê de heye? Ama germatî ji vî gencê biçîk dî diyar bitin. Yanî ev biçîk ew fanên her ber ez bêjim ev e baştî baştirîn germatiye bo her kesekê yanî. Merema min cumhur e. Yanî cumhurek em sekê em di behsê ev salek Rast e me çendîn cara dîtî ku gorepan ya medreçê qebad boy bes berdewamî nedayê an ku yariyê bêjîn ku ew yarîne ew ê مهم مثلا يانت عراقي دي جوية زوراء وطلبة وشرطة بوينة. آن. Rêjeka kêm Erbîloza xwe ku vî şiklî cama. Min bawer e eger ev me derece heta 60 hezara 50 hezara jî mecal hebe ev roda qepat bit. Rastî ev e carê xalek. Xala diya giringtir gelek ca ew kawdan û arî şit bana dihok çûbûn sîwan layê manewî ve û piştevanî ve dihokê xwe kiriye lê palpişt cemawerî û heqê ne tişteke ku em keyne ser dihokê ku dibêjin ne ev ew e ku em bêjîn cemawerê heqê wê senaydûk naniyana wê hejê diket. Xala dî hate eqûbekirin ku em zanîn cemawerî xudaber ku pilê dikirîne bê ku bihên temaşeyê yariyê bikin rastî ji ber hindê. Em dê behsê pilêta kein. Buhayê pilêta hatiye ragihandin 15,000 dînar bo yariya fînalê. Ev e demekê de ku li hindek bijîn ebtalên dî yên çên Ewropî bin çên dîtir bin buhayê pilêtê li fînalê de heta 300 dolara bilindî 30 dolara heta 300 dolara li vêrê bijîn heta 15,000 çe dîtina te giran e yan jî biha guncaye. Ekîd carê ew cûre qaremanî ka çi cûre qaremanî ye yani eger tu berawir bikey li gel xelîcî ez bêjim cêwazî hayî ji ber çend egerek eger dibêjim cûre qaremanî ev çendîn sala veqetiya ev qaremaniye nebûye şinî hatiye. Ji ber hindê her qaremaniyekê fînalê bo danin her destpêkê buhayê pilêtê ev ye. Buhayê pilêtê vî se'rê ye. Wekî me zanî me golê bo wekî te îşaret pêday berî em bavîn yanî bi dihît gotî bi se'rekê ev kire bi se'rekê ev e carê xeletiyek. Xeletiya ji vê master berî hingê kes nîne du roj mabin sê roj mabin ji ber ku zorbeya xelkî ew newa texa bêjin navincî an ya kêm deramet tapa pê ew e hecêkirina te ku dibêjin hecêkirina feqîrî ye. Ber hindê carê ev ev berî hingê hat ba dîrasekirin ewilêk gel muhafazê hat ba şirû gel danûstandin kirba aya çend pilêt parê wê çendê gunca bo vî xelkî da bişên yani wekî em zanîn geleka rêka wadî de teksî û hatin û çûnê û xwarinê û pilêta û çar pênc ekin yani xul sed û bijîn dibîte wereqek merama min vêre ne ew e ku ez bû axiftina min ku şikestina her cihekî bî ne eva hindî me werzişê da kirî eva me dîtî û eva me hatiye diyarkirin. Berî hingê vê bêhtekirin lijnek pêk bête pêkbînan eger bilindbûnê bêjin diyarken rastî ya min ve muhafaza vê herzî çünkü tu muhtacî vî piştevanî nebû bû yariyê dibêtin bû heta 10 sal dî çandina bariyê û sîqetê dest pê diket ji va xala yani ev xala çê bit kartêkên li mêşkên de kap ket îdî hin xwe nedete ber ya na nadî diho. Tu bijî gelek e. Ekîd ev xwe ne tu bihê berawir bikey di faynala çi giranî tê danîne bes hindeka pê çênabit ev ew in ew ê pê çênet bin ji ber hindê bişme te ke tu bê ya guncaya ino ke tu bisyaran bikey wek ta tap papê yan ya fînalê gelek û geleka gunca bes nebû vî cemawerî rastî ev cemawere em xir zanîn em gelek behsî nakeyn rastî çünkü çi maye vî cemawerî nekirî rastî eger vê dibêne diyarkirin xalek eger êdiyê giringtir ew e yariyeke tu ne mistemirî berdewam dê her cihekê pêçê bitin layê dezgehê hikmetê ve bitin an dibêjin tacirek bitin bihêtin kirîna va çawa kirîna pilêta hate kirin uqube seyana dihok sivik kirî her kesek bêtin xwe bihêtin xwe bikete xalek bû vî gencî û vî şebabî rastî yani çünkü ez em xir jî dizanîn evî camarî geleka xwe da ber dihokê dihokê jî bila nabişme te vê ji bîr dikin nabişme te ku xwe mazin bînin tiştekê normal ev ê berî hingê hat ba danan da ev xale neçêba ku nerazîbûna cemawerî çikê te gotî 4000 û 5000 cê vî ya piyam xir zanîn giranîn xala diya giringtir ji vê ew e dabeşkirinê bi çi şikla bid nabit ev e hem geştina qonaxekê serdemane bi vî şiklî biçîk an jinêk an bên û kem vê re bûn gelek afret hatin ku vî şêwazî nîne an tu sê cîha tenê terxan key li vê re di giraniyek peyda bitin eleqel vê te çi nebitin te heta sed cîha hebin dest pê bikey zaxo bê heta çiya gehiya Silêmaniyê bo çi? Heta wê jî te hebin, çikê çi bi cemalî teşwîrê jî bêtin. Ewilêk da çi nebit em bêjinê giranbûn soq sewda peyda nabitin. Nûke ez te dane min pilêt, te 5000 dane min. Ez dê 3000 firoşim dibêjim nemayne. Dê dem ev te dibêjim me te bêje me pilêtê teng dike me 30,000. Dike me 50,000. Evî pê çêt bitin, babî pê çêt bitin, dê 50,000 dê, dê 100,000 dê. Ev xale li vê bila nehêne kirin. Ev bajêre bajêrekê paqij e. Hîlo hewale neş layanê dog ve. Dê cihata nekirin. Bela ma min vê re wextê tasat cih hebin, ma bû çi ev dê mantaqa xwe pênc cihê teng dê çitin bi xwe kiretin ew kuşbê wa danay. Çikî bila hose neçêbitin yanî şare bê negirtin, çêbit şer û alozî û peyda bin ev kartêkirinên yarîkera bêhte kirin, fikra yarîkera xwedê nekes rîdanek bête kirin, kartêkirin dê hête kirin, dê riyê bajêrê me berê bajê hête diyar kirin, ji ber hindê gelek xalê çêbin me mecal nebin behs bikin. Eger hêvîdarîn carê ewilêk Reb العالمین توفیق بدات ناسناف بارا ما بتن خلتی gelek تین راستی بس و دم منین هم بحثی همی خالا بکن. بارزی gelek gelek ممنون. زۆر سپاس بۆ زانیاریên te. Belê bînerên hêja ev kurtî hindek zanyarî bûn derbarê yariya fînalê giringiya wê bû bajêrê Duhokê ku yariya fînalê biryara we sabahîne doz banku roja sêşembî yariyeka giring ya kesa kendavî navbera Qadisiya Kuwêtî û Helîsaniyana Duhokê yarîgehana Duhok bête encamdan her nûke jî piştevanên zor amadeya xwe derbiye ku temaşeyê vê yarê bikin wekû piştevanî bû vê yariyê nimûne jî bêjin ev trombêl li pêş me her çar derê dewrûberên wê ala û logoyên yaneya Duhok hatiye xemlandin û dîsan bi hezaran trombêl nava bajêrê Duhokê de vê rengî hatine xemlandin. Her dîsan dirêsin yaneya Duhok nevike li bajêrê Duhokê nemayne hindî xwast li ser heye gelek saziyên dî bijîn piştevaniya xwe diye kertê perwerde gelek xutabxaniya xutabxana wekû rêveberiyê wan gotiye qutabiyên xwe wekû piştevanî bû yana Duhokê hemî adresê yana Duhok pişikdar bin dîsan gelek daîrên an rêveberiyên hikûmî biryar daye divan çend rojên bihêt da dewama fermî dirêsê yana Duhok bikin. Ev jî hemî bîte piştevaniyek bi hindê ku yaneya Duhok serkeftinê tomar ketin û şêd bîte qaremana vê kesê.